Ji nahiya Reco ne û ji gundî Behdîna. Tu ji me re behsa gundê Behdîna bikî, meselen xwezaya wê bi çi dihat naskirin? Dema em dibêjin gundê Behdîna, gundê Behdîna bi çi tê naskirin? Na gundê Behdîna bi zêtûnê xwe tê naskirin, bi erdê xwe tê naskirin, bi şekl am yanê miletî Kurd û yanê wek Behdîna miletî Kurd yanê ji zîraetê û ji axê û tiştî were pir hez dike. Yanê ev tiştî di Efrînê de yanê metîqek zîraî ye. Xwestin kûçik mezinî Efrînê yanê bi erdê de diişê. Jê hez dike, ji pera hez nake, ji axê hez dike. Û sibê ji her kes re dibê derê şixlê xwe û karî xwe dikin. Yanê qamîş kesî nabîn. Însan in yanê baqil ne. Yanê qamîş kesî nabin, kes şerî xwe hevdu nake, teşqela çê nakin. Her kes sibê robî derê şixlê xwe êvarê tê mala xwe. Yanê însan in yanê karkir in. Niha meselen tiştên dîrokî di gund de hebûn, şikeft, kehne, tiştên wergî. Wellahî gundî Behdîna tê naskirin bi deştê kitix. Deştê kitix a giha av e. Yanê wira yanê însanekê derkevê yanê seyranê derê rû xwe rûdînê meselen yanê Kêflemîş dibê de lo. Di wê deştê de çi hebû? Di wê deştê de genim diçandin, zêtûn bûn, tirê bû, dar û ber bû. Elme êmişxane giştî bû. Erê. Dargeh bû. Heta darê mozê dihat der. Darê mozê. Darê mozê çaw li deştê jî dihat der û li gund jî dihat der. Yanê bi şekl am te çi zîra biçanda yanê ew axa ax wek zêr e.